Dê derbarî Festîvala Duhokê û encamên wê de niha bi rêka Skype'î derhîner û sînaristê Kurd Sehîm Omer Xelîfe bi me re ye ku lîstekvanê serekî yê filmê wî Mêsî Bexdad Ehmed Mihemed xelata baştirîn rol bi dest xist û her wiha jî belgefilmê wî yê Ciwaniya Iraqê ya Veşartê jî xelata baştirîn belgefilmê Kurdî wergirt. Sehîm yek ji derhînerê herî çalak e di nav Kurdan de ku li her festîvalekê cihê xwe digire û bala Kurda, Ereba, biyaniya dikişîne ser berhemên xwe. Sehîm gelek spas bo beşdarîbûna te bernama me. Gelek spas kekê Liqman û spas bo Dengê Amerîka jî bo vî întervîwê. Pêşî pîroz be xelata ku te wergirt, te du xelat wergirtin di festîvala ya Duhokê de û filmê te jî yê destpêkê bû. Ez dixwazim em hinekî li ser vî filmê hanê, ev filmê taybet ku rastî bal gelek kişandiyê filmê yê li Meysî Bexdad. Dixwazim hinekî tu behsa vî filma bike. Te çawa karîbû wilo xelata, yanî xelata ji di her deri şûnekî tu xelatekê werdigirî ya tu balê dikişînî ya jî gelek giftigo li ser vî filmê taybet tên kirin? Gelek spas. Belê rast e me li festîvala Duhokê du xelat wergirtin. Bes filmê me filmê destpêkî bû wek opening film. Ew ji bo me xelatek gelek mezin bû ji ber ku festîvala Duhokê mezintirîn û muhimtirîn û baştirîn festîvala filmê kurdî ye li dinyayê. Bo me wek filmê destpêkê tiştekî gelek giring bû rastî. Filmê Mesî Bexdad berî 10 sala me kurtek filmek çêkiribû. Wî demî de gelek navdengayî çû 60 xelat wergirtin. Her wisa yek ji 10 kurte filma bî ku kandîdê Oscarê resmî. Vica hingî me hezra xwe kir berî 10 sala bikin filmekî dirêj. Gelek sedem hebûn. Yek ji sedem ji wana ku kurte filmî me xwe gihand milyona xelkê di hemî dinyayê de. Û çîroka û mijara filmî jî ku çîroka jî gelek taybet bî ser zarokekê yek bî dixwaze tepkanê biket futbolê biket û her berdewam li ser xewna xwe û her dest jê naberdit. Yanî gelek tişt hebûn me biryara xwe da ku em bikin filmekî dirêj ji ber ku kurte film xwe dikare bigehînê xelkê bes kurte film gelek televizyon nîşan nadin her wisa naçit sînema ev tiştekî zehmet e. Vêca me got kurte film filmê dirêj niha me çêkiriye. Me got înşallah wê dengek baştir û em pitir xwe bihênin xelkê pirêka vê filmê dirêj. Belê. Sehîm ji bo festîvalê festîvala ev festîvala Duhokê wek te got festîvalek gelekî balkêş e û gelek kar li ser dibe rastî wek me dît jî karmendê me jî ê Dengê Amerîka jî li wê de raport derbarî wê çêkirin. Tu tu kesekî gelekî çalak wek min destpêkê digot. Tu her li her şûnekî te amade yî. Tu nerîna te çawa yî li Festîvala Duhokê? Heger em bêjin îsal li beramberî par li gor festîvalê din tu çawa Festîvala Duhokê te te nirxand? Belê gelek spas. Wek min gotî rastî Festîvala Duhokê yanî nav Kurda da yanî çi festîval nêzîkî wî jî nîn. Yanî Festîvala Duhokê gelek gelek li pêşiya hemiyan e. Ji ber ku gelek mêvanê biyanî tên wêrê, ekterê bi nav û deng tên, derhênerê bi nav û deng tên. Festîvalek pir mezin e. Organîzasyona wê jî gelek gelek baş e. Mesela ev sala min gelek Elmanî, Emrîkî li wê derê dîtin ku min vî festîvalê gelek razî ne. Me bawer nedikir tiştek wisa li Kurdistanê hebit. Wek mînak mesela filmê destpêkê 1100 1200 kes pêk ve temaşeyî filmî dikin. Cemawerekî baş temaşevanekî gelek gelek baş jî heye festîvala Duhokê. Ev jî taban gelek giring e. Bes rastî divêt em giringiyê bidin ku ev festîvala bibînin. Ji ber ku li Kurdistana Iraqê Niha bes yek festîval maye. Yek festîval kêm e. Ez niha li Belçîka me beşê Flanders li wêrê 20 festîval hene. Problema me festîvala Duhokê yek festîval niha li Kurdistana Iraqê maye. Divêt em piştgiriya wê bikin ku ev festîvala berdewam bibe. Ji ber ku taybetî li herêma ya Behdîna me gelek tiştê wisa yê hunerî nînin ku xelkê bi xwe ve girê did. Bes festîvala Duhokê maye. Niha festîvala Duhokê her çar parçeyê Kurdistanê û xelkê biyanî jî nas kir. Yanî yek Ji festîvalê giring e Rojhilata Navîn. Divê em hem piştgiriyê bikin. Bes problem ew e festîvala Duhokê her sal feqîra nizanin festîval wê hebit wê nebit. Mesela ez bihal Belçîka el komîşina filman e ya festîvala dema em biryarê din bû festîvalek em bû 5 sala biryarê din. Ah ev festîvala 5 sal dî wê berdewam bit wê pare wan hebin wê serê wan safî bê bes bikuzar bixin ser festîvalê. Bes ya Duhokê feqîra her sal şer dikin. Hinca ji heyvekê ji berî dest festîval dest pê bikin zanin wê pare wan hebit an nebit. Hinca dest pê dikin pare wan nîne bêjin belkî paşî werit. Yanî. Ew psikolojiyek û stresek gelek gelek mezin li ser stafê festîvalê ye. Belê. Hêvî dikim hemî vî festîvalê biparêzin ku berdewam bit bo me gelek giring e rastî. Belê. Belê. Seyîn min dixwest tiştekî din jî divê de pirsekê ji te bikim. Yanî tu kesekî şehreza yê, tu li Belcîka dimînî, te te kar û xebat bi kesê biyanî re jî kirî. Yanî tu derhînerekî kurd, tu ji xeleka kurdatiyê em bêjin derketiyê. Te te îdî destê xwe davê ji wekî dinê jî. Wek filmê te Mesî Bexdad bi xwe jî yanî te li Bexdayê çêkirî ser çîrokek li Bexdayê ne çîrokek kurdî yê tiştekî cuda yê got tu kesekî xwe xwe didi pêş û tu xwe ji wê xelekê hêdî dî derdixîni. Te çawa te çawa filmê kurdî ev filmê îsal te dîtin yanî tu li Hamburgê jî bû te festîvala Hamburgê jî dît û tu li Dihokê bû tu çawa tecrûba sînema kurdî dibîni? Gavna baş davêje xwe didi pêş yan hîna di şûna xwe derûtê? Rastî ev 10 salê dawiyê festîvala kurdî tu dikarê bêjê miriye yanî nemaye qet nemaye. Mesela ev 10 sala festîval Kurdistana Iraqê piştî şerê DAIŞ'ê çêbûyî tiştek nemaye ku tu bêjê harîkariya sînemayê bêt kirin. Yanî tiştekê bingehî nîne harîkariya sînemayê bikin. Kurdistana Bakur her wisa Li hikûmeta AKP'ê yanî derhênerê Kurd ji xwe dûr xistin para nadinê. Tu dikarî bêjî niha li van 10 salê dawiyê de sînema Kurdî krîzek gelek gelek mezin daye. Bes ba şansê me Kurda em mesela em gelek li Amerîka in, Ewropa in, em filma çê dikin, berdewam çê dikin. Her wisa li Bakur li Rojhelatê film tên çêkirin bes îmkaniyatê gelek biçûk. Ha ev e giring e di sînemayê de. Bila sînema hebe baştir e ku nebe. Bila xirab bê, bila hebe baştir e ku qet nebe. Yanî sînema Kurdî niha astê herî kêm daye rastî. Rast e mesela hemî dinyayê wextê te problemek ekonomî hebit, iqtisadî te hebit. Yanî bijin hemî berê xwe din a kultur ne hewce ye. Lê li Kurdistanê wekirî ev 10 sala gotiye kultur ne beşeke jiyana me. Ev tiştekî gelek şaş e ji ber ku Niha mesela li Ewropa jî krîz hebû, korona hebû, gelek pirsgirêkê ekonomî hebûn. Bes her berdewam in. Yanî ew fikra Ewropî fekir dikin ser sînemayê. Gelek ferq e li tev me li Kurdistana Iraqê an Rojhilata Navîn. Ewropî dibêjin sînema, huner, kultur beşeke jiyana me wek hewayê ye, wek avê ye. Divê hebit û divê berdewam bit. Mesela te me fikrekî dikin. Ev mesela dibêjin ne sînema niha ne giring e an kultur ne giring e. Taban behsê sînemayê dikin. Sînema beşeke ji kultur, em kulturî giştî em dibêjin mesela pir xirab e li Kurdistanê niha. Li wê derê yanî her car dibêjin ne ev ne hewce yanî dema bî korona hemî kesê zanî ka sînema, muzîk û kîtab û şiir çebû jiyana me giring in û radyo, televizyon hemî kesê berê xwe da van tişta ê hingê zanî xelkê ka kultur bo me çend giring e bes em nizanin yanî her roj guhê me li muzîkê her roj berê me li televizyonê me ne ve hemû kultur e ve hemî huner e û beşa Sînema beşeke ji vî ji vê dinyayê. Bija dibêjim bes înşallah ez wisa dibînim ku sînema kurdî wê baştir bibe li van salê were ji ber ku her berdewam filma çê dikin. Ev ê girîngiya sînemayê. Xwe re hev nebin berdewam dibin. Her bijî. Sehîm tu mijûl î niha wek ez nas dikim tu mijûlî tiştekî nû yî. Tu her car tu çê dike. Tu karib me parvekî yan jî ew te tê bihê li veşartî jî. Belê. Karê te ne projeyê te ne. Ev sal du filmê min xilas bûbûn. Filmê Mîsî Bexdadê dirêj e û filmê Ciwanê Iraqê ya Veşartî ew jî filmê dirêj e. Hemî kesê got Sehîm salekê de te du film çêkirin. Ez dibêjim bira ne wisa sanahî ye. Ev van her du filma ev 7-8 sal em ser kar dikin. Bes şansê me ji ber koronayê her du ketin salekê de. Bes niha me projeyek dî heye Mezopotamya Kafê. Ew ji sadê 10 15 li Kurdistanê ye û çîrokayê sadê 90 li Belçîka ye. Niha em amadekariyê xwe dikin. Di dawiya sala bê em dest pê bikin wê filmî. Mezopotamya ser gencekî Kurd e ji Kurdistana Iraqê tê Belçîka. Vê rekê kesekê dibînit rêka vî kesî ew zanit evîndarî çi ye, hejêkirin çi ye, yanî hevaletî çi ye, dûsînî çi ye û xwe ew xwe xwe keşf dikit di serîka vê filmî de. Ev e çîroka filmê ye ya kurtasiya wê çîrokê. Xweş. Gelekî spas Sehîm, te ev derfet da me, serkeftî bi, em gelekî bi te şehnaz in. Hêvî dikin ku filmê te, berhemê te yî nû ne tenê li nav festîvalê Kurda li dinyayê gişî bê belakirin, şanaziyê her şad û bextewer be. Gelek spas bira, serkeftin bi karê we jî.